Gundê Zêwiksindî yek ji wan gundan e, pêştir beyar û çol bû, lê bi dirustkirina pondekê êdî xelkê hîviyek heye û vedigerine ve ser mal û halên xwe. Her wiha dest bi çerînê dikin, riwekan diçînin, kiştûkalî diçînin û avedanî vedigerîte ve gundê wan. Li ser vê mijarê û çend proje di dest dane bi taybetî dirustkirina pondan li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo çend hatine çêkirin û çend êndî di plan dane. Ji Hêjayê Selman Mihemed Rêveberê Giştî yê Çandiniyê li Zaxo dipirsim. Hêjayê Selman gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Di çar salên borî de em bêjin taybet piştî ku Zaxo bûye Îdareya Serbexwe di nava du salan de çend pond hatine dirustkirin û çend di plan dane. Destpêkê zor spas bo vê delîvê. Belê wekû piştevanî bo kertê çandinê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Berêz Mesrûr Barzanî piştevaniyeke yekcar zor li vê kertê çandin kiriye û di bernameyê de ne ke çendîn pont pêhêne dirustkirin. Li sinorî dare Serbexwe ya Zaxo weko qonaxa yekê evroke pondê gundê Zêwksindî tête dirustkirin li deverê bo peydakirina jêderê avê weko diyar av jêderê jiyanê ye eger av hebit li her deverekê jiyan li wê deverê peyda dibitin lewa Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngiyeka zêde bi dirustkirina pondê di biçik daye ku li ber Ava baranê bêhne dirustkirin da mifayî bigehînte xelkê gunda û jiyan vegeritin van gunda bişên cotyar karê xwe yê cotkariyê li deverê bikin. Belê. Sinûrê Îdareya Serbexwe ya Zaxo axa wê bo çi berhemê kiştûkalî kêr têt? Li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo axa wê Geleka pît û berekete bo çandinê navdar e li Zaxo bi deşta Sindiya çi bo berobimên çandina genimî her wesa darobarên fêqî gelek li bar e û pît û berekete û keş û hewayê deverê gelekî gunca ye bo çandinê. Belê. Hêja Selman tu dizanî pêştir Netewên Yekbûyî huşdarî dabû ji biyabanbûna 90% ya axa Iraqê. Helbet Kurdistan jî ji guhertinên seqayê bê par nîne û para xwe ji zerar û ziyanên guhertinên seqayê wergirtiye. Ji hemû sektoran, mirovî, giyandarî, riwekî, em dibînîn yanî baran tên, nahên, huşke salî ye, lafa û çêdibin li hindek cihên cuda. Bi re'ya te dirûstkirina pondan heta çendê Dê van metirsiyên henê li ser Herêma Kurdistanê hondan helbet sedên mezin jî bi serê xwe dê kêm biket. Belê guherînên keş û hewayî li cîhanê bi şêweyekî giştî û li naverasta Rojhilata Navîn û Herêma Kurdistanê jî parçeyeke ji Rojhilata Navîn kartêkirina xwe ekîd dê behra xwe wergirt ji vê Kartêkirina keş û hewayî. Dîtina me dirustkirina ponda pêngaveka geleka giring e bo peydakirina peydakirin û embarkirina avê li ayîndeyî de eger hat û keşa hewa baran kêm bîn em mifayî ji wê barana kêm ya têtin wergirin û embar kin û mifayî lê wergirin çi bo kertê çandinê bitin çi bo vexwarinê bitin bo ajdaldarî bitin. Giringiya ponda dîtina me giringiyeka yekcara yekcar zor mezin e. Ji ber ku wek me daye diyarkirin av jiyan e. Eger jiyan av nebitin jiyar ji deverê peyda nabite. Lewa Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi giringiyeka zêde daye dirustkirina ponda bi şêweyekî giştî li Herêma Kurdistanê û li Zaxo jî ke weke qonaxa em bînin dest pê kiriye û dirustkirina ponda çendîn pond hatine dirustkirin sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo li berî nûke de û nûke jî berdewam li ser vî karî ne û li ayîndeyê jî de di plan de ye çendî dirêj berdewam hebin. Belê. Hêjayê Selman cotyarên sinûrê Îdara Serbixwe ya Zaxo heta çendê sûd ji wê axa bi pît û bereket dîtiye bo çandina berhemên cûr bi cûr. Aya Sûd jê dîtiye yan jî pêwîst e baştir bît ji eva heyî? Cotyara helbet mifa lê wergirtiye li vê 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 axa deverê. Ekîd zêdetir pêdiviyek. Hewl bidin rêkên tenduristî û rêkên durist û baştir zanistî kar li ser bikin bo perepêdan û geşekirina kertê çandinê sinûr îdareya serbixwe Zaxo. Weko diyar roj bi rojê zanist berewpêş do rêkên nî bihêne bikarînanê lewa ya fere cotyarê me zêdetir hewl bidin li gel sîstemên nî yên avdanê hewl bidin kar bînin bo kêm mezaxtina avê û mifa zêdetir werbigirin bo zêdetir roberê erdî bihêne çandin û şînkirin û mifayekê baş li wergirin. Baş e. Hêja Selman weke Rêveberê Giştiyê Çandiniyê li Zaxo, hewe çi kiriye, plana hewe çi ye ku ev rewşenbîriya çandinê ya kiştûkalî li dev cotyarên sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo peyda bibîtin, wan riwekan, Wan berheman biçînin yên ku kêmtir pêwîstiya wan bi avê heye yan jî aveka kêmtir. Hewa hemahengî li ser astê navxwe û navdewletî li ser vê mijarê heye gelo? Belê, wekû Rêveberiya Giştî ya Çandinê jî berdewam em di karî dan û gel cotyarê xwe hewl din û li gel rêxrawên biyanî jî hewl din ke Sîstemên nî yên avdanê bihêne evkarîdan û wan cure beroboma biçînin yên çandinê yê ke berengariya hişka salî hişkatiyê bin. Lê bigerin baştirîn tovî biçînin ew tovê yê tehemil an bişêtin xwe ragirtin eger kêmbaranî jî hebitin. Gelek cara enê ev babeta hatiye hewldan û tecrübe ji ser têne kirin ke wan binetowa peyda bikin yê bişên vî keş û hewayê nûke de biguncetin li gel keş û hewayê deverê belê. Baş e çend cotyar li sinûrê Îdareya Serbexwe ya Zaxo hene ku li dev hewa endam in yan jî hewa bi rengek ji rengekan kontak digel wan heye bo pêşdexistina kertê çandiniyê li Zaxo. Deng baş negehişte min zehmet. Dibêjim hewa wekî Rêveberiya Giştî ya Çandinê li Zaxo çend cotyar digel hewa kontak heye hûn harîkariya wa dikin bi awayên cuda bo pêşdebirina kertê çandiniyê li Zaxo. Helbet devera Zaxoz yanî wek sinûrê îdara serbexwe devereka kiştokalî û cotyar zor in. Em eger bên her barekê de barên cuda cuda de barên çandina germî de ez şê bêjime te zêdeyî 350 cotyar karê cotkariyê dikin di barê kiştokalî de yanî wek dibêjin yê ajaldarî de zêdeyî 500 heta zêdeyî 1000 cotyara karê ajaldariyê dikin deverê barê bîstana û baxdariyê de gelek rêjeka yekcar berfireh me yê hene sinûrê îdare serbixwe ya Zaxo li her du qeza qeza Zaxo qeza Batîfa eşê me ji me de qeza Batîfa rêjeka yekcar zor cotyarê me xelkê me wan gundên wan devera li wê qezayê karê bîstankariyê û baxdariyê dikin û zêdebarî karê çandina dexlûdanî genê mîwan dikin. Belê. Hêja Selman hewa dît yanî dibêjin di her şerekî de xêrek heye. Bi hatina koronayê gelek xelkê li Kurdistanê û hemû cîhanê berê xwe da çandiniyê, berê xwe da gundan, jiyaneke tendurist û xwarineke organîk. Li Kurdistanê jî bi heman rengî ev tişte çêbû. Lê mixabin bêşansiyeke dî heye ew jî berdewamiya şerê di navbera pkk û artêşa Tirkiye ku xelkê me neşêtin weke pêwîst sûdê ji berûbûmên xwe û navçeyên xwe, rez û baxên xwe bibînîtin. Hewe çi kiriye? Yanî bo veguhastina van berhemên hênên dikevine navçeyên şer yên sinûrî bo navçeyên dî heta ku koça ji gunda berev bajaran û senterên bajaran zêdetir çênebît. Helbet wekû diyar Zaxo devereka sinûrî ye û wekî cenabê te daye diyarkirinê kar tê kirin li ser wan gundayên ku cim û colên PKK li wan devera kar tê kirin, karê cotkariyê me li wê hatiye kirin. Ev e jî bargiraniyeke bo cotyarî ta radekê neşitin li wî gundê xwe kar bikitin. Belê li wan gundê me yê dîtirê êd sinûrê herêma Kur êd sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo hemî hewl û piştevanî li cotyarî tê kirinê karê cotkariyê bikin li van gundê te belê. Belê. Hêjayê Selman Mihemed Rêveberê Giştiyê Çandiniyê li Zaxo gelek spas.